Mehmet Şerif Durmaz Doğru haber. Ez Siyonîstan li welatê xwe naxwazim. Teklifa qanûna duhem welatîbûnê ya ku ji teref Hudaparê ve pêşkêşî meclîsê hat kirin, hêj nehatiye rojeva civata giştî ya meclîsê. Teklifa ku di Kanûna 2023 de hat amade kirin li benda müzakereyan e. Teklifa ji xeynî CHP û Dem Partiyê ji aliyê parlamenterên partiyên din ve hat destek kirin û di civata giştiya meclîsê de hat rojevê, bi teklîfê ji Îropê ve girtina ji duhem welatiyên ku di nav sefên Siyonîstê Sûceyê li dijî însaniyetê kirine û rê li ber mehkemekirina serokên çeteya Siyonîst bi qerara meclîsê veke. Ger ev kesan suçdar bên dîtin, tê xwestin ku heq û mafên hemwelatîbûnê ji wan bê standin û dest bêdayîn ser mal û milkên wan û ev mal û milkan wek teslîmî fona malbat û ciwanan bê kirin. Teklifa qanûnê demekê di rojeva Tirkiye de ma nivîskar, şîrovekar, akademisyen û siyasetmedaran beyan û daxuyanî dan û gotin ku divê teklîf li meclîsê were rojevê û bibe qanûn. Lêbelê ev teklîf hêj li bendê û nehatiye rojeva civata giştî ya meclîsê. Ji aliyê din ve kesên ku li İsraîlê di rejima îşxalker de wezîfeya eskerî kirine û li wir tevlî Sûcê qirkirinê bûne, bi rehetî destên xwe li ba dikin û tê dikevin Tirkiye. Di ser de jî bi bêarî û bêşerm beyanên birengê ez li bala firgehê ketim Tirkiye û piştî îfadeya min hat girtin, ez serbest hatim berdan, sepas û teşekkür dikim. Xwedê zane heta niha çend kesên wek vî Siyonîst bi vîya wey ketine Tirkiye. Lê wisa xuya dike ku derheqê van kesan de ti muameleyên ciddî nehatine kirin. Kesên ku beşdarî Sûcên qirkirinê bûne û bi rehetî li welatê me tev digerin û hereket dikin, ji bo paşe roja welat tehdîtek mezin e. Divê em bipirsin, gelo endamên meclîsê yên ku destên xwe ji bo destekirina teklifa qanûnê bilind kirin, ji hebûna suçdarên qirkirinê li welat nerhetin, aciz nabin. Bi baweriya min her ehlê xwedî û jdan dixwaze kesên ku li Filistînê qetlîaman kirin, destek dan qetlîaman û daavêtina bombeyan li ser însanên bêguneh de bên mahkeme kirin. Divê kesên mesûl û rayedar, xisûsen jî parlamenter ji bo teklifa ku Hudaparê pêşkêşî meclîsê kiriye, bixin civata giştî ya meclîsê. Gelo teklifa qanûnê wê heta kengî were paşxistin û texîr kirin. Ma îşxalker dema xweş ku birayên me qetil dikin, em ê bêdeng bimînin an tiştek nekin. Wek kesên ku dikarin li dijî kesên ku Sûcên li dijî însaniyetê pêktînin bînin ziman, ma em ne ji tiştên ku dikarin bikin mesûl darin. Ma divê Siyonîstên ku li ber çavê dinyayê Sûcê qirkirinê kirine û yên ku di Sûcê qirkirinê de cî girtine محکمه کرن. کرن و پیکانینا Sûcê qirkirina însaniyetê bi peymanên navnetewî ve girêdayî. Tirkiye jî alîgirê van peymanan e. Lê gorî van peymanan dewletên endam mükellefin ku li dijî qirkirin û Sûcên li dijî însaniyetê ve awayekî têsîrdar mücadeleyê bikin. Ji bo îspatkirina vê wezîfeyê divê hewl bêdayîn û di heman demê de destek ji xebatên li ser mijarê re bêdayîn û teklifa ku ji bo kesên ku qirkirinê dikin li ku derê cîhanê bin bila bibin bên mehkeme kirin û ev teklîf bê civata giştî ya meclîsê û be qanûn û yasa. براستی ev teklîf ev e ku divê ji aliyê hemû kesên xwedî ehlê wijdanên ku desteka dawû doza Filistînê dikin û belavkirina heq û azadiyan dixwazin bê destek kirin. Meseleya Filistînê ne tenê meseleya qismek însanan e. Ev yek wezîfeya her kesê ku dixwaze li dijî Sûcên însaniyetê şer bike. Dawû doza Filistînê dawû doza müşterek a hemî mirovên xwedî wijdan e û mesuliyeta her kesî ye ku destekê dide dawû dozê ji bo vê dozê mücadelê bike û ger dema hewce bike îmkanan seferber bikin. Ger ev yek neyê kirin, ma ne guneh û webal e.